Kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, silavê Xwedê li we, hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku alîkariya we bike, Di vê meha Remezana pîroz de û em ji wan kesên ku Xwedê Teala gerdana wana azad bike ji agirê cehenemê înşeallah. Em hê jî berdewam in di wan gotinên bi qîmetî giran ew ê ku Hezretê Îmamê Ce'ferê Sadiq anî ziman di wê mesela ku mirov ji Qur'ana pîroz fêm bike, ji axiftin û kelamê Xwedê Teala fêm bike jê karibê dermana derxê ew dermanên Ku dila rehet dike. Axiftinî wî ne ew bûn ku ez dimênime ecêmayî ji wî kesê ku ditirsê. Çawa berê xwe nadê wî dermanê ku di Qur'ana pîroz de ye ku dibêjê Hesbunallahu we ni'mel wekîl. Û ez dimênime ecêmayî ji wî kesê ku derd û kula distênê, çawa xwe rehet nakê bi wî dermanê ku di Qur'ana pîroz de ye La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu minez-zalimîn. Û ev her du jî di xelekên berî niha de me şirove kir. Gotina wî dawî ku îro em şirove dikin, dibê ez dimênime ecêmayî ji wî kesî ku xelk mekrê pê dike. Muxetata, plana, jê re hazir dike ku wî bişkênin, wî bidine erdê. Ez ji wî kesî dimênime ecêmayî çawa xwe naparizê, naparêzê ku naçê wî dermanê ku di ayeta Qur'ana pîroz de ye ku dibêjê, Ve ufewwidu emrî îlallah, înnallaha basîrun bîl'îbad. Ji ber ku min ji Xwedê Teala guhdar kiriye piştî wê re dibêjê, Feweqahullahu seyyi'ati ma mekerû. Xwişk û birayên ezîz, her yek ji me di vê dinyayê de muerrad e ku hin kes hîlal jê re bik, hazir bikin, mekrê pê bikin, muxetet û plana jê re dirust bikin ku wî pê bişkênin. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ew kesê ku wan plana ji min re û ji we re hazir bike wan planî wî ne Xwedê Teala lê vegerêne înşeallah. Lê di jiyanê de her yekî ji me muerrad e ji vê meselê re. Her yek ji me di tîcareta xwe de, di sûkê de, di wezîfê de ti bi hin kesa re miqabilî xwe re ew kesê ku ti bi wa re îş dikê dişixulê, ti munafesê dikê ku ti îthbata şexsiyeta xwe bikê. Ti îthbata îmkaniyatê xwe bikê. Di wê munafesê de wextê ku însan wê hewldanê dike ku nefsa xwe thabit bike ji mudîrê xwe re, ji nefsa xwe re, Dibê ku li gelek kesa carna nexweş were, yan ji ber hesedê, yan ji hiqd û bexdayê, yan jî carna ji ber ku bi teamulê dike bi hîn kesa re nefsa wan ne pîs e. Ew nefsa wî ne hez nake ku yekî dî himberî wî hebe, miqabilî wî hebe, yan jî yekî dî di rex wî de hebe pêşketî. Tê meyzekê ku dest pê dikin ku ew heseda wî ne yan ew hiqd û bexdaa ku ketine dilî wî de, Wî dehf didê ku plana ji te re çêbikê, plana hazir bikê, textîtê bikê, bi bi ku tedbîrekê bikê ku tu pê bişkê di nav civakê de. Ji ber vê yekê bere dilê te rehet bê, bere dilê te mutmeîn bê, bere dilê te selîm bê ku ew plan ti tesîra wê li te nîne. Eger Xwedê Teala hez nekiribê ku tesîrekê li te bikê, mumkin nîne ku kesek karibê wî planê hana tesîrê li te bikê. Ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wela yehîqul mekru seyyi'u illa bi ehlih. Ew planê nebaş, ew muxettetatên xirab ku xelk hin kes çêdikin ku hin kes nedî pê bişkênin, pê îhane bikin, şerefa wana pê lê bikin, bere dilê te rehet bê, ew planê xirab ti te'da wê li te nîne û vegera wê her li wî kesî ye ew ê ku wî planê hay xirab dike. Di zimanê erebî de ev ayeta hana Wela yehîqul mekru seyyi'u illa bi ehlih ayetekî gelekî muhim e, gelekî mezin e, ji ber ku di zimanê erebî de Xwedê Teala hîn îslûbin bi kar anîne di vê cumlê de, di vê gotinê de yanî îslûbekî belaxî jê re tê gotin el-îthbatu ba'den nefî. Yanî Xwedê Teala destpêkê de nefî dike ku ti zerara vê plana hay xirab nîne. Piştî wê re Xwedê Teala thabit dike ku ev plana hay xirab te'da wê feqet li wî kesên ku ew plan kiriye. Di zimanê erebî de islûbekî belaxî ye, jê re tê gotin el-îthbatu ba'den-nefî. Û ev nav di zimanê erebî de maneke gelekî mezin didê. Ez zan dikim di zimanê me yê kurdî de jî îhtîmal e ev mesela ha jî wê peyde bibe lê ez xeşîmê ziman im. Meyze bike ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wema xeleqtul cinne wel înse îlla liya'budûn. Ma xeleqtul cinne wel îns, min îns û cin nexuliqandine. Evna nefî ye ku Xwedê Teala îns û cin xuliqandine. Wema xeleqtul cinne wel îns, evna nefî ye. Îlla liya'budûn îthbat e ku min ew xuliqandine feqet bo îbadetê. Meyze bike di zimanê me de eger ez bêjim, yanî eger ez hewl bidim, eger îmkanatê min di zimanê mesela tercemê de alîkariyan bike ku ez ji we re bêjim bi Hemed çû camiyê. Bi Hemed çû camiyê gotineke ciwan e, tu fêm dike bi Hemed çû camiyê. Lê ev gotina min ti manê jî nadê we ku kesekî dî ji bilî bi Hemed neçû camiyê. Bi Hemed çû camiyê, a bi Hemed çû camiyê, lê ne mana wê ew e ku kesekî dî jî neçû camiyê. Lê demê ku ez te re bêjim ti kes neçû camiyê ille bi Hemed, wî çaxî ez çûna camiyê nefî dikim ku ti kes çûbê camiyê ille bi Hemed. Ev e mesela ku îthbat û ba'd nefî di zimanê erebî de islûbeke, gotineke quwetekê didê gotinê yanî maneke zêde didê. Ji ber vê yekê Xwedê Teala heta di gotina şehadetê jî bi kar aniye. Demê ku Xwedê Teala em teşehudê dibêjin em bê la îlah, tu Xweda nînin, îllallah, Em îthbat dikin ba'den nefî. La îlah, evna nefî ye, nîne, tu Xweda nîne. Îllallah, Xwedê Teala tenê ye, em uluhiyetê ji wî re dikin. Ji ber vê yekê ev ayeta ku dibêjê wela yehîqul mekru yanî ew plan, ew muxettet ti tesîra wê nîne îlla bi ehlihî îthbat dike ku ew te'daha na feqet li wî kesî ye. Ji ber vê yekê Îmamê The'lebî Yek ji wan mufessirê Qur'ana pîroz e. Te dît nav civatê de belkî Îbnû Kethîr meşhûr e, Qurtubî, Taberî meşhûr in. The'lebî jî yek ji wan kesên mufessirê Qur'ana pîroz e. Di kitêba xwe de rîwayetekê tênê ji Ke'bê Ehbar. Ke'bê Ehbar yek ji wan mezin û ulemayê miletê Cihû bû ji xelkê Yemenê. Ji tabiîna ye, piştî wefata Pêxember eleyhî selatû weselam musulman bûwe. Hin dibêjin di dema Hezretê Ebû Bekir de bû, hin dibêjin di dema Hezretê Umer kurê Xettab de bû. Elmuhim Ke'bê Ehbar dibê Se'lebî rîwayet dike, dibê Ke'bê Ehbar sualekê dike ji Ebdullah kurê Ebbas. Quranê Pêxember eleyhî selatû weselam ew ê ku Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dua kiriye ku Xwedê Teala fehma ayetên Qurana pîroz bidiyê de. Dibê jê sual kiriye dibê li cem me di Tewratê de hatiye inu ew kesê ku em em bêjin çawa kortikekê bikolê ji kesekî re ew dikevê wê kortikê de. Men hefera hufreten li axîhî weqe'e fîhî. Dibê Hezretê Ebdullah kurê Ebbas gotiye nefsa vê gotinê di Qur'ana pîroz de jî heye. Ew jî ew ayet e Wela yehîqul mekru seyyi'u illa bi ehlih. Fe ji ber vê yekê divê mirov dilê wî na rehet bê ku ev mekra ku planê ku xelk ji te re deynin bere dilê te rehet bê, bere te mutmaîn bê, qelbê te yî selîm ji ber ku em behsa qelbê selîm dikin. Wextê ku îmanekî kamil Fîqet û behwerîkî tam kete dilê te de, wî çaxî dilê te bere rehet bê, kî plana ji ter deynê bere deynê, kî muxetetata deynê bere deynê, kî di qulên tarî de, kî di şevê de, kî di tariya de plana hazir dike ji ter bere hazir bike. Ji ber ku te'da wa plana li te nîne îlle bi miqdarê ew qedera ku Xwedê Teala li ser te nivîsandiye. Ji bîr nekin. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku şîret li Ebdullah kurê Ebbas dikirin, We'lem, bizanibe, eger ummet tev de bi qencê xwe ve, bi xirabiyê xwe ve, bi mêrê xwe ve, bi jinê xwe ve, bi zarokê xwe ve, bi gêncê xwe ve kom bûn û xwestin ku te'dekê li te bikin, mumkin nîne ku karibin te'dekê li te bikin ille bi miqdarê ew ku Xwedê Teala ji te re nivîsandibê. Û eger eynê wê jî muhawele kirin kom bibûn Goşte re qencîkê bikin, mumkin nîne ku karibin qencîkê li te bikin ille bi wî miqdarê ku Xwedê Teala li ser te nivîsandiye. Meyze bikin Hezretê Yûsif, birayên wî na ew plan, Ew muxetet jê re hazir kirin. Demê ku dîtin ku qedre bi qîmet e li ber dilê bavê xwe Yaqûb aleyhîsselam, silavê Xwedê li ser, hazirî kirin çawa em karibin em Yûsif ji dûrî bavê xwe bikin û em bikevine dewsa Yûsif de em bibine ew kesê ku bi qedr û qîmet li cem bavê xwe. Ew planê xwe danîn û planê xwe jî bi rê ve birin. Hezretê Yûsif xistine bîrê de, Hezretê Yûsif hate firotin weke kolek, lê netîca wê na, netîca wê na ku Hezretê Yûsif bû melik û bû wezîr di Misrê de. Netîca wê na ku birayên wî na li ber destê Hezretê Yûsif sekinîn bi bi zillet û li ber destê bavê xwe Hezretê Yaqûb silavê Xwedê li ser li der ber destê wî jî sekinîn bi zillet û jê xwestin ku Xwedê Teala gunhê wan efû ke, Qalû ya ebana istagfir lena zunûbena inna kunna xatiîn. Firewn, Firewn haziriya plan dikir ji Hezretê Mûsa re ku Hezretê Mûsa bigire, wî îtîqal bike, wî bixe hebs û zindana de yan jî wî bikuje. Ew tedbîr danî wî û esker û leşkerê xwe û kesên zanyar di nav civaka wî de, Firewn ew hazirî kir. Lê Xwedê Teala ew planê hana, ew tedbîra hana li Firewn vegerand. Xwedê Teala ew behra hana yan jî ew çemê hana kire di beş, Hezretê Mûsa û hevalên pê re di wî çemî re derbas bûn, xilas bûn, Firewn jî di wî çemî re derbas bû, bû sebebê helaka wî ne. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Fewaqahu'llahu seyyi'ati ma mekeru we haqa bi ali fir'ewne fir'ewne su'ul ezab. Pêxemberê me eleyhi selatu we selam ev hemî jî ji bo xatirê got bizanibê ayeta Qur'ana pîroz demê got dibêjê, Wela yehîqul mekru seyyi'u illa bi ehlih ew planên bi şev têne hazirkirin, ew muxettetatên ku di deverên tarî de bo te têne hazirkirin, mutmeîn be, bere dilê te rehet bê, bere dilê te xemgîn nebê, ji ber ku Xwedê Teala li ser nefsa xwe Soz daye ku ew planê hay xirab ti te'da wê na li te nîne, wê vegerê li ba wî kesê hana û Xwedê Teala wê te xilas bike. Pêxemberê me eleyhisselatu wesselam ehlê Mekkehê gihane merhelekê nema zanîbûn çawa bikin. Diçûne cehdekê jê re digotin digo dîn e, cehdeka dî de digo helbestvan e, cehdeka dî de gotin go Sahir e, gilêş û zibal avêtine ser Pêxember eleyhîsselatu weselam, ew xistine hîsarê de, birçîbûnê de, teamul pê re qut kir, hemû îmkanatê xwe pê re kirin. Piştre rûniştin li darên Nedwe, civata xwe danîn. Em çi bikin? Îqtîraha ku gihanê de ku em Pêxember eleyhîsselatu weselam bikujin. Cara me xilas nema, ya ku em bikin di destê me de maye, em Muhammed bikujin û em jê xilas bibin. Ev re'ya hana bû re'ya hemî civaka ehlê Mekkehê di Darun-Nedwa de. Lê pirsgirêkek hate pişiya wana. Muhammed bi xwedî ye, Muhammed bi eşîr e, bi aîle ye. Eger me ew kuşt, ehlê Muhammed eleyhîsselatu wesselam, ehlê Muhammed wê daxwaza xwîna wî bikin. Em ê çawa bikin? Dîsa textît kirin, plan kirin, hazirî kirin, tedbîr danîn, dan û standin ku gihiştine netîcekê ku her eşîrek gêncekî xwe bi qewet, mezin, bênê û herin bi hev re li ber dergihê Pêxember eleyhîsselatu weselam rûnin û bi yek destî şûrê xwe li Pêxember bikin eleyhîsselatu weselam. Ev planê wa bû, ev muxetetê wa bû. Xwedê Teala ev muxetetê wana faşil kir. Got nefsa lehzê de emrê Pêxember eleyhi selatu weselam kir ku rabe ji Mekka Mukerrem derkevê û xeber jê re anîn ku ehlê Mekkehê ev haziriya ha kirine. Hûn tev vê çîrokê dizanin. Ev na menekê didê te ku Xwedê Teala bere dilê te rehet be Xwedê Teala wê te xilas ke ji wê pilanê. Feqet muhtac e ku dilê te îmanekî kamil bikeviyê de. Feqet muhtac e ew dilê te gaveke dî herê bi aliyê qelbê selîm de ku behwerîkî tam kamil bikeviyê de ku tu bizanibê ti kes nîne. Ti mecmûek nîne, ti grûpek nîne, ti eşîrek nîne, ti dewletek nîne, ti hêzeke îstixbarata nîne ku karibê te'dekê li te bikê, bere dilê te murtah bê, ille bi wî miqdarê ku Xwedê Teala li ser te nîvisandiye. Madam Xwedê Teala li ser te nîvisandiye, Înna lillah we înna îleyhî racîûn, bere dilê te jî mutmeîn bê û bere dilê te jî razî bê bi wê qedaa Xwedê Teala. Heta sibe jî bi minnet xêr û xweşiyê de.